Gel Profesor Elî Mîranî mamostayê zanîngehê şirovekarê siyasî ku di ji Duhokê gel me de û temê zêdetir behs kin. Cenabê Profesor gelek spas ku hûn gel me dane. Daxwaziyê her ji roja yekem hebîn bo rawestandina şerî û vegeriyan bo mêza danûstandinan. Lê bê guhdana dengê aliyê nêvdewletê heta yê Amerîkayê jî şerê berdewam e. Ev e çi radigehînit? Eved re zor zor spas ji bona we û ji bona vê delîvê. Eved radigihênin ku her du mil an her du aliyan rijdin ku ku hedekî jî ku di radanin. Ez bawer im şeş roj şeş rojê gelekî kartêker bihorîn û şeş rojê dî jî wisanê xurtir li pêşiya her du terefan e. Îsraîl qet venagere. Îsraîl, Ewropa li piştî ye, Amerîka li piştî ye, gelek dewlet piştê ne. Îran jî mecbûr e berevaniyê ji ji hedefên xwe û peywendiyê xwe û tiştên xwe bike ku nexwestime ku Rûsya û Sîn û û Korya Şîmalî û Pakistanê wa jî dayê xuyakirin ku em li pişta Îranê ne. Fe wek du mueskere çêbûye û her du mueskere ku berî ku safî bibe Yek yek ji her du terefa naraweste. Eve eve heqîqet e. Baş e. Di şeva ewilî û di roja yekem ya şer û operasyona Îsraîlê bo ser Îranê, gelek kesên pilebilind yên heta sopa pazarên Îranê, zanayên etomî hatine armanckirin û hatine kuştin. Lê di rojê dîf re ew plan hosa nebî. Plana Îsraîlê bo qonaxa dahatî dê çi be? Dîsa bi armanckirina berpirsên pilebilind yên Îranê dê bit yan jî bi tenê dê çavê ser bingehên etom û ji navbirina bi taybetî jî karînên etomiyên Îranê bit. Di baweriya min de ne Îsraîlê gelek ew armanc û omêdên xwe bi cih kirin. Roja duê siyê bi cih kirine. Eva niha mayî bi tiriya dinyayê bi tir hemî li ser rewş û û mesîrê van çekê newewî evê di bin erdê de vordiwe Boşehr e, Boşehr nexwest me nêzîkî Besra û Xelîc e, Tenz e. Fe bi tir niha dinya bi wê ve mijûl e. Ema roja duê siyê vanê fe Îsraîl ser raserê ezmanê Tehranê û Kermenşahan û hemû qesf dike ku bê yanî hem wiha bizane Îsraîlê destpêka vî şerî ji 4000 heta 5000 kesan danîbû ku bibine qurbanî. Heta niha 24 tenê çûne. Îsraîlê qet bawer neke bi vê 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 mistewa he ku van bide kuştin û ku ulemayê we û otomiyê we wisa hemiya vê rehetiya he bikuje. Heta dibêje duhî Serok Trump jî got û Îsraîl jî dibêje bije em dizanin mirşidê Îranî li kû diriye. Bes me hiştiye heta wextê wê bê em dirbekî li de. Ez bawer im Îran nika Îranê di xurtiya Îranê got me Xeyber heye û me moşekê Fetah heye. Duhî Fetah jî Peqandin li Îsraîlê her tiştek çênebû. Fe roj bi rojê Îsraîl paledestir di vî şerî hede. Dîtina te eva nûke jî Îran dikit. Heta ew moşekên ku Fatih û Fetah jî yanî du mahîk pêşkeftinên biwarê moşekiyên balistî û haypersonîkê dane. Amaje bo hindê ku karînên zêdetir hene yan jî eve du mahîk hêza Îranê ye di karînên serbazî û moşekiyên wê de. Ez bawerim eve eve yani ewa digo me fetah eve nifşê êkiye cîlî êkiye digo me hinek fetahê dî jî hene. Fetah jî ji hezar û heta wek wek raporta we jî amaje pê da û û dirêjaya fetah 13 metr û nîve û serê wê bi tenê 450 kêlwe û peqîne û yani ewan eve heye. Hew pêşdî nikarin yani hema ya herî xurt li dev wan ev çend ev saroxê Palestîn e û evê zêdetirê deng erebî ferti sewtî eve ne destê wadanê û eve jî kartêkirina xwe di Îsraîlê de tun nekiriye heta niha yani sed seda tavin sed moşeka tavin di dol erdê nakevî ew ê li erdê jî dikevin li cihekî dikevin ku kes beşerekî jî li wê dirê nînin Îran gelekî gelekî van van çend roja de hema ne wek Hemas xwe girt û ne wek Hizbullah xwe girt yanî gelekî gelekî derket ew dewlet û ew ew propaganda çi hemû jî Berêz Elî yanî Îranê neşiya wekî Hemasê û Hizbullah jî xwe bigirin. Hemasê heta îro jî hê şer e, heta îro jî Îsraîlê hê nikariye we dêlê xwe ji destê Hemasê dirêxe. Hizbullah ew çend dirbê ew Hesen Nesrallah û ew rêza ewilê hemî kuştin bes îro hê. Hê jî yanî hê saroxê Hizbullah hene, hê jî yanî leystokvanekî sereke di Libnanî de. Lê Îranê di van şeş roja de nexwestime yanî ji nû heta 48 saetê dî ez bawerim êkcarî Îranê ê bihêrifte. Yanî Îran nikar xwe bigire. Nexwestime piştî Trump serokê serokê Amerîka Trump dîti wisa Îsraîl bi sanahî wa dirbê pîs li Îranê de ew jî hat xwe kire di vê babetê hedanê û Kanada hiş cida û hat ez bawerim ew jî ê Nexwestime li Vordo, Vordo di nêva çiya de ye, ew mefailê wa yê otomî di nêva çiya de ye, nexwestime Amerîka, yanî îhtîmala îro siba Amerîka danê û mefailê ev e Îran, Îran tiştek yanî tu kartê hêzê destê wê de nema. Yanî li dîf eva tu dibêjî eger şer hosa bi vî awayî yê berdewam bit, bi vî şêweyî Îranê karînên bersivdanên bi hêz nebit, çi rêk li ber Îranê hene? Du rêk hene mamoste, du rêk hene yan jî wek wek serokê Amerîka got wek Îsraîl jî dibêje yan jî xwe radest ke û destê xwe hilde û em û otonomî otomî û em û ev ev bernamêca heya moşkên ji zêdetirê deng ferto sewtî ev em xilas in em ê li mala xwe rûne ne Hîlal Şêî û ne mişkilê Iraqê û ne Hûsiya wa yan jî ev rejême hemî namîne ev rejême namînin Û nexwestime Îran hûn zanin mişkilê wê hene, Azerî hene, Kurd hene, Ereb hene, Biloş hene, kes ne hene ji vê hukmê ne razî ne. Îran yan jî îkcariyê bikevte yan jî ê xwe teslîm ke çawa Iraqê di cengê yê Xelîcê de wextê li Sefwan îstislam bîn û û Iraq û Sedam ket eynen ê we li Îranê jî bê. Baş e. Bes nûke derfeteka dî dîsa jî ji aliyê Emrîkayê ve Îranê hatiye dan. Tu bînî dê vê derfetê Yanî dê wer bigirit, serederiyeke baş dê digel bikit yan jî dê li ser şerê xwe berdewam bit heta dimahî nuqta xweş hêzê. Xwedê ew ê hê emel hê hêviyekî wê heye ev Fettah û Xeyber û nizan çi ev e elasas dê bikarine tiştekî mezin kene ê wel Amerîka û Îsraîlê bikene û wê biger Lê di bin de di bin de li gorî Reuters û wan Îsraîlê digere xwe tavê ber Siûdiyê, Qeterê wa dibêje ka belkî Trump qanî ke dostê we ye, we beriya niha we tiştek dayê, belkî Îsraîlê qanî ke her kî em her yek li mala xwe, lê Îsraîl qebûl nake. Dizane di cenga de, di şera de wextê tu paledest bi û te ezmanê dewleta te kontrol kir û kes nikarî li pêşiya te bis, ev e heta nava sê çar cara Go eve eve me çar pênc ef siho pênc Îsraîlî Yani berez Elî mebest ew e Îran renge qebûl kir vê derfetê werbigirit bû bi taybetî jî eger çi nebit agirbestek hebit bes Îsraîl qebîl nake dê ser hêrişa berdewam bit. Eynen wisa niye. Îsraîl qebûl nake. Îsraîl bînî xweştirîn xweştirîn delî ve qebûl nake ku illa wa bişkên. Berdewamiya şer. û heta dimayekî jî çi gorankariyeke li ser Rojhilata Naverast û heta hevpeymana jî çêdikit bo gorînên dahatê û hazirbîna çikî heta behsa gorînên yên li ser erd jî têne kirin. Guherînê mezin teb'en kesê bêguneh têne kuştin. Yani Îranê heta niha îhtîmale 500 û tiştek kes hatine. Nîvekê we ez bawer im xelkê bêguneh e. Yani pîstirîn tişt di şera de kesên bêguneh berê têne kuştin. Lê di evî şerê de ev şerê he ez bawer ji niho heta mawekî zor kurt ew tiştek namîne navê wê mihwerê Îranê û muqaweme û hîlali şîe û hemî namîne. Delevekî xweş e rijêmekî nû bikeve deverê de ev mişkilê he nemînin. Teb'en beriya niha pir gelek dewletê erebî her qebûl nedikirin sulhê li gel Îsraîlê dike ez bawer Hîlalê şîî namîne yan jî nemaye. Ew ê vêca li Îsraîlê bigirin. Xwedî na hilalê hazir piştî ey piştî Hemas û piştî ev nemayê Îran e. Yani heke îro va çend rojê heyî mawê Kurd Îran jî nemîne. Yani eynen ev tişte hemî namîn ev Hûsî û ev meşakil û û Iraq guherînê mezinê bikev Iraqê de ne. Ew kesê îro gefê li Kurda dikin û xeyrê we Kurda dike heke bimînin bêpişt Ew jî ê siyaseta xwe biguherine. Zor tiştê mezin ê ê ro de ne. Va çend rojê kurd de. Gelek spas Profesor Elê Mîranî mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî ji Duhokên gel me de bûn. Spas bû.